Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri xalqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî musulmana zehf tê pirsîn dibê qezayê me hene û ez şafiî me, eceba ez karim terawîha bikim yan ez nikarim? Veya dibê ez dixwazim qezayê xwe bikim, ez diçime camiyê ez ê çawa kim? Yekî ku bixwaze terawîha bike û qezayê wî hebin, wextê ku çû camiyê li mêja xwe yê eşayê kir, wextê ku bi dest terawîha kirin, mela ku bi dest terawîha bike, ku ku es selatu camia, yanî va em ê bi dest terawîha kin, niyeta xwe lê anî, dilê xwe de bêje, di dilê xwe de bêje bê 20 rekat sinetê terawîha li ser min ferz bê, li ser min nezir bê, wilo dilê xwe re derbas ke û dûv re li pey melê 20 rekat terawîhê xwe bike. Tê do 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 tê çikê tê terawîhê xwe kê. Ama tu bêna wela ez dixwazim ku qezayê xwe bikim, qezayê rojek ez bikim û ez dixwazim ez herme camiyê jî vê Ramazanê li pey melê li pey terawîha ez va qeza bikim, çê dibê çê nabê vê ez ê çawa kim? Li gorî mezhebê Şafiî farz li pey sunneta têne kirin. Mesela diyelim ki li mêja nîvro tê li pey terawîha kê. Tê çawa kê? Mela wextê ku niyeta xwe li terawîha anî, tê bê min niyeta ez li mêj kim 4 rekat ferza li mêja nîvro bi qezatî teba îmam ji Xwedê re Allahu Ekber. Dûvre tê du rekata li pey melê kê. Ji xwe mela normal de wê çi rukûê, secdê, wê rabê, wê du rekata kê. Wextê ku du rekat xilas kirin, wê çikê wê bi Esselamu aleykum ve rahmetullah. Wê selavê dê milê rastê, wextê ku selam da, tirabe rekata sisiya. Te du rekat pê re kir, di dilê xwe de jî bêje bê ez melê qetiyam, ez melê qetiyam, rabe rekata siya, du rekata ji xwe re dî bike, çimkî te do peyl melê kirin, li mêja nîvro 4 rekata. Tê du rekata dî jî kê û tê rûnê, tê dîsa tehiyata xwe xwênê, tê selama Xwedê, li mêja te nîvro xilas bû. Duê arayê de mela ji wê du rekat terawîh jî kê, ê wî ji wê bine 4, ê te ji wê bine 4. Dûvre wê mela dîsa rabê ser xwe, got rabû ser xwe dîsa tijî bê min niyeta ez li mêj bikim, 4 rekat ferza li mêja esrê bi qezatî teba îmam ji Xwedê re Allahu Ekber. Dîsa li pey du rekata bike, got mela dîsa selam da, tirabe rekata siya. Ama dilê xwe de dîsa bê ji melê qetiyam. Rabe rekata siya, dîsa du rekata ji xwe re bike, selama xwe bide, duê arada mela jî wê du rekata dî jî kê, dîsa ê wî jî wê xilas bin, wê bê li mêja mexrebê. Got bû li mêja mexrebê, tê bê çi tê bê min niyeta ez li mêj kim, 3 rekat ferza li mêja mexrebê, qezatî teba îmam ji Xwedê re Allahu Ekber. Tê du rekata li pey melê kê, mela piştî got silav da tê rabê ser xwe, rekateke dî jî tê kê û got tê rûnê selama Xwedê, tê li hêviya melê mênê. Ew ji wê du rekatê xwe xilas kê, dû re tê rabê li mêja îşayê kê. Tê bê min niyeta ez li mêj bikim 4 rekat ferza li mêja îşayê bi qezatî teba îmam ji Xwedê re Allahu Ekber. Dîsa tê du rekata pê re kê, wê îmam rabê, wê îmam selama Xwedê got selama Xweda tê rabê ser xwe, du dî jî kê, ew jî duê arayê de wê du dî jî kin, bi wî şikilî tê li mêja îşayê jî xilas kê, dûv re li mêja sibehê. Tê li mêja sibehê jî tê ji xwe ew jî du rekata, ew jî du rekata. Tê du rekata, tê bê min niyeta ez li mêj kim, du rekat ferza li mêja sibehê bi qezatî teba îmam ji Xwedê re Allahu Ekber. Tê du rekata bi melê re kê û bi wî şikilî wê çi bê? Wê li mêja terawîha xilas bê, tê 3 rekat witir jî li pey melê kê, ê Şafiî bin du rekat witir ayrîna, rekatek witir ayriya. Min niyeta ez li mêj kim du rekat sinetê witir, teba îmam ji Xwedê re Allahu Ekber. Tê du rekata li pey melê kê, dûvre wê mela dîsa rabê. Tê bê min niyeta ez li mêj kim rik'etek sinetê witir teba îmam ji Xwedê re Allahu Ekber tê rik'etek witirê dî jî li pey melekê bi wî şikilî li camiyê wê terawîhê wa xilas bin ê te jî qezayê rojekê wê temam bin. Yanî yekî ku bixwaze qeza bike wê bi vî şikilî kê. Û yekî ku bê na wila ez dixwazim terawîha bikim ji ber ku qeza stûyê te de hene tu nikarê terawîha bikê tê çikê tê wa terawîha li xwe ferz kê. Tê bê 20 rik'et sinetê terawîh ser min ferz bin ku ez bikim wî çaxî tê do dol pey melê li mêj kê. Wextê ku mesela tu li batiyê bê, mesela em bêjin li batiyê genelde terawîha çar rik'et çar rik'et dikin. Tê dîse çi kê? Tê mesela li mêja nîvro ew ê terawîha kin tê bê min niyeta ez mêj kim ferza li mêja nîvro bi qezatî teba îmam ji Xwedê re Allahu Ekber ji xwe çar rik'et çar rik'et weke hevdîna ê te qezaya ya wa çi ye terawîha sunnet e. Wextê ku mesela li mêja mexrebê bê ew ê rabine rik'eta çara tê di rik'eta siya de rûnê tê çikê tê tehiyata xwe xwênê û selamê dê. Tabî wextê tu melê jev qetiyan dilê xwe de bê ez melê qetiyam wê tenê bêje yeterlî ye li gorî Şafiiya ferza Dikarê li pey sunneta bikê. Vêga di Henîfiya de tu nikarê ferza li pey sunneta bikê. Çunku ferz ji sunnetê meztir e, ewana dibe ya mezin li pey ya piçûçik nayê kirin. Ema di mezhebê me de dibe sunnet şey dibe ferz li pey sunneta têne kirîn ti siqintiya wê tune. Îmamê Şafiî fetwe daye Bi wî şikilî qezayê rojekê tê li pey mela li mêşkê û niyeta wê jî bi vî şikilî ye. Îca malûm e wextê ku tu bê ez ê qezayê xwe kim tê bi wî şikilî kê. Wextê tu bê ez ê terawîhê xwe kim jî tê wilo dilê xwe de derbas kê tê bê li ser min ferz bê ku ez 20 rik'et sinetê terawîh bikim. Wextê ku te wilo got ew sunet te ferz dibin tu mecbûrî bikê wextê ku tu nekê tu gunehkar dibê. Çunku wextê te tiştek nezir kir, gereke tu wê nezirê bi cî bênê, ew jî li ser te dibe weke ferz, wî çaxî dikarê wa terawîha bi wî şikilî bikê. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.